Temaşevanên hêja êvar baş. Ev der mala Cegerxwîn e û gora Cegerxwîn e. Cegerxwîn di sala 1930 de li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûbû û di sala 1984 de li Swêdê li bajarê Stockholmê di 81 saliya xwe de wefat kiribû. Em ê îro dîbeyteke taybet li ser zimanê Kurdî çêbikin. Em ê zimanê Kurdî û pêşeroja zimanê Kurdî gotûbêj bikin. Me baş dît ku em îşev bibin mîvanê Cegerxwîn, li mala Cegerxwîn, li kêleka gora Cegerxwîn ku piraniya temenê xwe xiste xizmeta zimanê Kurdî, li vê derê bi mîvandariya wî, bi mazûbaniya wî pirsa zimanê Kurdî û pirsgirêkên zimanê Kurdî gotûbêj bikin. Ji Qamîşlo em ê vê dîbêtê ji we re pêşkêş bikin, bînin ser ekranên Rûdawê. Hêvî dikim dîbêteke bi dilê we be. Ez ê pirsên girêdayî zimanê Kurdî bi mîvanên xwe re gotûbêj bikim. Mîvanên min jî pisporên zimanê Kurdî ne bêguman. Hûn bi xêr hatin. Xweş e, bi rastî xweş e. Cara yekemîn tê me vê derê, cara yekemîn Dibim mala mîvanê mîvanê mala Cegerxwîn. Gelek cih hebûn lê xweş bû me me baş dît bi rastî ku em li vir vê programê çêbikin û bi xêr hatin û serçavan. Em ê zimanê Kurdî, perwerdeya Kurdî, xwendina Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi mîvanên xwe re gotûbêj bikim. Mîvanên xwe bi we didim nasandin Mihemed Salih Ebdo, Hevserokê Desteya Perwerdeyê li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê, Îbrahîm Xelîl zimanzan û lêkolînvan û Mihemed Hesên bavê Alan xwediyê dibistana Seadetê û master di ragihandinê de çêkiriye. Hemû bi xêr hatin. Mamoste Mihemed ji te dest pê dikim. Hûn niha li vê derê li Rojavayê Kurdistanê sîstemek we daniye, hûn li gora wê sîstemê dibistana bi rê ve dibin, perwerdeyê hûn bi rê ve dibin. Min hez kir bizanim, min bi rastî min çû hinek dibistan ziyaret jî kirin, serdana dibistana jî kir. Dixwazim bizanibim we li ser çi esasî, li ser çi bingehê we ev sîstema perwerdeyê danî? Serçava hûn bi xêr hatine. Serçavê te sax. Di destpêkê de ev şevek taybet e. Em li mala mamostê mezin Cegerxwîn cem gora wî rûniştîne. Hûn jî bi xêr hatine. Serçavê min. Ez dixwazim bêjim bi kurtî. Di sala 2014 de destpêka salê de Em hatin, Rêveberiya Xweser hat elankirin. Piştî em derbasî ofîsê xwe bûn, tu tiştekî me tune bû. Dibistanek me tune bû, pirtûkek me tune bû, mamostakî me tune bû. Em li hevdû rûniştin, em ê çi bikin? Divabû em ji sifir, ji ne tiştekî em dest pê bikin. Û me karê xwe bi vî rengê hanê dest pê kir. Gava yekê me saziya Minhaca ava kir. Saziya Minhaca çend mamostê xwedî xibret û dirêj di perwerdeyê de şixulî bûn, me ew anîn di kampek girtî de. Me ew kom kirin di malekê de dixwarin, vedixwarin, dinivîsîn, her tiştê xwe dikirin. Dest bi minhaca kirin bi vî rengê hanê ji bona pirtûkê me çêbibin. Belê. Ev saziya pirtûka ana ber bi ber mezin bû. Ana bû bînayetek sê tabiq. Minhacê her sê qonaxa Qonaxa seretayî, navîn, amadehî bi dawî kir. Dûvre mamosteyê me tune bûn. Di havîna 2015 de di hundirê çar meha de me deh peymangeh ê amadekirina mamosteyê zimanê kurdî vekirin. Ew karekî gelekî mezin bû. Anha em tê difikirin Me çawa karîbû wan kirbaya, bi rastî ne tiştekî taybet bû. We ji cem xwe de sîstemek çêkir yan jî we sîstema tu welatên din weke nimûne anî? Ji bona saziya Minhaca. Belê. Me lêkolîn çêkir. Minhacê gelek dewlet a. Belê. Ê di dewletê erebî û dewletê ê dinê jî me tecrûbeyê geleka birin û me ji tecrûbeyê geleka jî fêde fêde kirin. Ana ez ê bêjim Belê. me bi çi rengî dest pê kir. Di çar meha de me deh peymangeh ê amadekirina mamostê zimanê kurdî ava kirin. Evana mamostê me ji wê dera derketin. Mamostê me ji wê dera derketin. Ji bo. We ji derve ti mamoste Mehmed, we ji derve ti kadir anîn ji Ewropa yan ji beşên din yên Kurdistanê? Kadir giş ji hundirê Rojava bûn. Çar pênc heb ji Mexmûr jî hatibûn. Yani Pispor bûn yan tenê mamoste bûn? Mamoste bûn. Xibreta wan di di minhaca cî hebûn, xibreta wan di perwerdê de hebûn. Kar kiribûn di perwerdê de. Dûr me îjar rêveberiyê xwe ê dibistana ava kirin. Em bi vî rengê hanê meşiyan lê nakokî xurt bû di orta me û hikûmeta Sûriyê de. Destpêkê nehiştin em tu karî bikin. Ber bi ber me ew ji pêşiya xwe hilanîn hilanîn heta ana dibistanê di destê dewleta Sûrî de Mayî du bajara de, di du bajara de jî di hundirê Murabba Emnî de. Di bajarê Qamişlo de di hundirê Murabba Emnî de yî û di bajarê Hesekê de jî ew jî di hundirê Murabba Emnî de. Hûn ji vê sîstema perwerdeyê memnûn in weke Rêveberiya Xweser? Em tecruba xwe dinirxînin bi îcabiyet. Lê timîn jî em lêkolîna dikin. Ciyê em tê şaş bibin em rast dikin, rast dikin. Yani wek minhacê me. Minhacê me ne thabit in. Minhacê me ne wek xwe ne. Minhacê me timîn tên guhertin. Ê me li cema baweriyek heyî minhac dibê timîn bê guhertin ji bona li dor li gor tetewura cîhanê di aliyê Zanista de, di aliyê ziman de, di her alî de dibe em xwe bigihînin wan. Em dibînin minhacê thabit, minhacê mirî yê. Ji ber vî hawî ana ji destpêkê heta ana du sê cara me minhacê xwe guhertiyê û timîn minhacê me wê diguhertin. Baş e. Em ê zemanê me gelek e. Em ê îro gelek gelekî gotûbêj bikin. Mamoste Îbrahîm tu yek ji wan kesan î ku di vê sîstema perwerdê de hinek valahiyan dibînî. Hinek kêmasiyan dibînî. Mamoste Mihemed jî dibêje hinek kêmasî hebin jî lê em xwe nû dikin. Yanî em her demê bi dem bi zeman re bi sîstemên din re em xwe nû dikin. Meselen ew valahî yan jî kêmasiyên ku di vê sîstemê de hene çi ne? Pêşî êvara te bi xêr û êvara hemû temaşevanê Rûdawê bi xêr, silavê min ji we re. Pir kêfxweş im ku îşev em li di hezreta Seydayê Cegerxwîn rehma Xwedê lê bikim di hewşa wî de ne şevek wilo taybet cenabê te re, cenabê wan mêvanê delal re. Pêşî hez dikim ez helwesta xwe bidim derbarê zimanê kurdî û fêrkirina zimanê kurdî. Ji xwe ji mafê çi miletê ku heye ev ne gotina min e, gotina çi kesê ê xwedî xwedî mejî û xwedî wijdan e. Ji mafê çi miletê ku heye ku bi zimanê xwe bixwîne. Ev ya du kes du kes li ser ranabin hev. Pirsgirêka me li vir çi ye? Wek Kurd li Sûriya ku hevqas salê ser me çûn ku zimanê me qedexe bû, ku ji bo ji bo helbestekê mumkin bû ew kesê ku helbest got bi salat di zîndana de maba, heta bi tê bîra min beriya zêdî 20 sala me di qulik milika de me zimanê Kurdî bi dizî dida. Em ji ji mesûliyet tirsiyan, em xwe ji cîkî davê cîkî li haratên dûr bû, derê ku kes nas neke heta me me tîpên Kurdî tenê dida. Em bên ser tecrûbeya Rêveberiya Xweser wekû Mamoste Mihemed Salih amaje kir. Ez bêjim her kes wê pê re be. Wê bi tecrûbê re wek esas, wek eslê tecrûbê. Ez bêjim tu kes dijî wê tune ji ber ku fêrkirina zimanê kurdî bi rengekî fermî ye ku di dilê çi kurdê ku heye ev ha di dilê wî de ye veya dixwaze. Lê nakokiyên ku çêbû ji alîkî de bi rastî nakokiyên partîzane bûn, siyasî bûn, ne nakokiyên perwerdeyê bû. Anku xîlaf ne ew bû, ne ew bû çima tu. Çima kurdî ye yan ne bi kurdî ye? Çima bi kurdî ya ne bi kurdî ye? No. Xîlaf ew bû ku çima we çêkirî çima ne me çêkirî. Çima me bêjin sembolê sembolên we û tiştên we tê de ne û fikr û ramanê we tê de çima ne ê me tê de. Xîlaf bêtir mixabin ez wilo dibêjim xîlaf siyasî bû. Wilo çêbû. Ji alîkî di de êm rexna min li mekanîzma wê hebû. Destpêkê min got 2015 gava derket min kurasek ser nivîsî jî min da destê mamosta Muhammed Salih jî min rexne li lezbûna ago pê bû. Mekanîzma ago pê bû. Ne diraya yani diraya min di ne ew bû gerek êm wê çaxê jî min got. Yani çi çi kêmasî wê hebûn? Min got gerek em em şagirtê xwe çêkin. Em ne şagirtê hikûmetê bibin yan şagirtê ê dibistana erebî bibin. Êm nerîna Mûlo bû destpêkê de. Min got em ê em ê ev rêveberiya xweser çêbû û programa perwerdeyê dest pê kir. Min got gerek ev programa ha şagirtê xwe çêke ê pola yekem ê refa yekem tê çêke. Êdî di zerfê 11 sala de em ê giya bana vî halê ê îro em tê de bes çi te şagirtê xwe çêdikir. Te ne şagirtê kesî di dibir. We bi talî êgo êgo hiceta wî ew bû ji bo koçber bibe koçber nedibû. Ji ber xelas lawkê te sinifê di duwayê refa di duwayê îşê te pê neketî wê ew bimeşe di axoyê erebî de. Em ê şagirtê xwe yî kurdî çêkin. Ji alîkî din jî di rexna min li navarokê hebû min nivîsî jî. Min nivîsî bi çi rexneyê min lê hebû ji a. Akademîk bû rexneyên te yan jî li ser mekanîzma amadekirina wan pirtûkan? Na ji ber ku min Me dîploma perwerdeyê ji min re yê ji pêvî a de Fransî, wêjeya Fransizî. Me li ser esasê wê nivîsî ku çi şaştiyên yê ku min tê dîtin, nuqsê ku min tê dîtin, rexneyên min lê hebûn ku ji aliyê perwerdehî bi vî rengî bi kêr nayê, ji aliyê ziman bi vî rengî bi kêr nayê. Ne tenê min digot bi kêr nayê lê min digot rastiya wê gerek wilo be. Ku hin ji nimûna ji xwe ev pirtûkên kevn in niha. Gava ez behs dikim ev pirtûkê yê beriya pênc salan e. Niha wek ku mamosta Muhammed Salih got guhartin çêbûye. Anku wê çaxê wek wek nimûne ji bo ku ji ji xwendekar re şirove bike ser û bin pisîkek danîbû ser basê mesela ser serê basê bû. Çûkekî deynin mesela. Em behsa wilo dikin tiştên ne maqûl bûn. Te pêşniyarên xwe weke akademîsyenekî ji rêveberiya xwe ser re pêşkêş kir û we gotûbêj kir ku çawa mirov dikare hîn baştir bike? Mixabin hîn ew ew Rewişt û çanda rexneyê li cem me tune. Anku min bi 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 min bi xwe min gihand mamoste destê mamoste Muhammed Salih û min gihand destê ê me yê Hesekê ê PYD bû min gihand destê wan jî min gihand çi destê ê go hevalê ê me ê navê ê çi partiyên ku hebû min gihand destê wan min got ji bo ilmê we tê hebe ava nerînek molo tê de heye ne ji bo ku zimanê kurdî hêlê berûva jî temam ji bo zimanê kurdî xweşik cihê xwe bigire û şaştiyê ku divê Şaştiyê got van pirtûka di gerek nemînin. Hingî xîreta min sereyî. Wek prensîp em hemû bi bi wê yekê re ne ku zimanê kurdî li dibistanan, li li zanîngehan, li peymangehan, li enstîtuyan were were xwendin yanî weke miletê din. Em behsa çawa were metodên xwendina wê. Mamoste Bavê Alan tu xwedî dibistaneke taybetî li vê derê, piraniya dibistanên taybet li Rojavayê Kurdistanê deriyên wan hatine girtin. Tu yek ji wan kesanî tu dibêjî neheqî li me hatiye kirin. Lê rêveberiyek xweser heye li vê derê û dixwaze zimanê kurdî bibe zimanê fermî li Rojavayê Kurdistanê û bi kurdî li dibistanan were xwendin. Di dibistana te bi erebî tê xwendin û ji aliyê Şamê ve jî dîplomaya wê tê qebûlkirin. Em ê behsa wê yekê jî bikin ku li rêveberiya xweser dîploma tê dayîn nayê qebûlkirin. Têbiniyên te çi ne li ser sîstema perwerdeyê? Spas kak Dilbixwîn. Spas ji xorta te ve re we karekî xweşik dikin. Kêfa me hat û çilo teibên ragihand berê min ragihadin xwendibû kamîra zimê tenê destê me dibû. Îro min dî teknolojî pêş ketiye. Teknolojî pê bi rastiyê ragihandin bo sînaet. Sînaet. Û ez gerek kêfxweş im ji îro em cem gorêjê Seydayê mezin Cegerxwîn in. Mamoste em muzawadê li hev nakin. Em tevhî zimanê xwe dikin û û xewna me bû jî ku em zimanê kurdî bixwînin. Rast. Min mesela me heta bekalorya bi zimanê erebî xwend li Sûrî, ez çûme wextê Partiya Komûnîst herî top bû Sovyet, min li Sovyet jî master di ragihandinê de stand û. Nama min î masterê ser rojnamegeriya kurdî min danî. Min ne ser ereba danî ne ser rûsa danî. Ev tişt di mejiyê me de ye. Hijêkirina me ji zimanê kurdî re heye. Em zan ev ziman hîfaz ser çanda me dike, ser pêşeroja me dike. Bes mixabin çi çêbû? Wek mamosta jî got, rêveberî gelek taebî û gelek spas ji mamosta re. Rêveberiyê karekî mezin kir ji bo ziman û ji bo dibistana karekî ne tebîî kir. Bes welat ne wilo çêdibin. Me gelek welatê dinyayê dîtine. Divê tu bingeheke rast deynî. Em li gunda xwe dîtibûn, xaniyê me ji kelpîça bûn. Ê ku hoste dihat digot kelpîçê herî baş bidine terefekî. Me digot ji bo çi em zarok bûn, digot ev wê bingeh bê. Esas bê. Ku esas qewîn bê xanî hew dikevê. Mişkile rêveberiyê li esasê nemeyzand. Ecele kirin û lez kirin kes nexwe mamoste dane hevî û çûn ev minhac nivîsandin. Minhac ne wilo têne nivîsandin. Minhacê alemê em tev zanîn minhacê alemê Şirût jê re hene. UNESCO jêr danîne û UNICEF jêr danîne. UNESCO daniye UNICEF ya munezema zaroka ye. Ew gelek gelek ser va tişta dimeyzênî. Rêveberiyê berê xwe qet neda va tiştî de. Ev tiştekî pir şaş bû. Meseleyeke siyasî ye ji ber ku UNICEF û UNESCO dezgehên wan îtîrafê bi rêveberiya xwe ser nakin. Yanî divê bisekinin heta îtîrafeke duwelî tê, heta UNICEF û UNESCO em we qebûl dikin piştre dest pê bikin. Ez dibêjim çi ye? Rêveberî ecele kir çima? Ecele kir ev tişt tê kirin. Sala 2010 Qetar û Îmarat minhacê xwe tev avêtin. Mişkila rêveberî di xwe de difikirî, ê li dora xwe de. Dinya li pêşiya me fikirî em di Qamişlo de ne. Em ne di Xabê Amazon de ne weke weke Fark û Sendîniya ku tiştê xwe li dora xwe çêdikirin. Em di Qamişlo de ne bajarê me vekiriye. Ew minhac avêtin çûn minhac ji Beyrûtê anî. Minhacê Îttîhad li Ewropê ê xas bi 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 Rojava. Ez bawer im kesek di rêveberiyê de vî tiştî nizanî ku heye jî. Wekîlê wa Jobêr an Cîtex va menahica tifiroşê. Dike bi kurdî heye û bi erebî heye. Ev menahic mu'teref in. Tê bi kurdî çêke wê bêkerem ke. Çend mamosteyê zimanê kurdî bîne cem min, wê rûn li wê derê, wê wergerên kurdî wî minhacê bilkamil. Tê werê vê derê ev minhacê dinyayê tevî me'teref e. Wê dawa sîwaneke siyasî dikin, heybê wê çênabê, mu'tîraf bi rêveberiyê tune. Îro bes li cem wa mexrec heye. Mexrec çi ye? Ino di vê mantiqê de kî hîfazî ser vê mantiqê. Îro Amerîkî di vir de ne. Îro William Robek di vir de ye. William Robek General Mazlûm jêr bê kaxetekî bide me ino ev mantiqe ne musteqir e. Istiqrar tê tune, istiqrareke siyasî wî kaxetî bidê wê wa minhaca bifiroş ne tê bikirê û bidê tê xwe ji vê qema dilê xilas kê. Rêveberî vê tişt nefikirî. Pêşeroja zarokan nefikirî. Ew jî xiste bazara siyasî. Îro ev zarok xilas kirin bekalorya standû her re kurê. Em ew mijareke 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 gelek giring e. Mamosta Mamosta Mehmed hûn hûn mesela gelek min li vir jî bihîst li li Kurdistanê jî min bihîst gelek bi gelek kesan re ketime pêwendî dibêjin minhaceke hizbî ye. Ev minhaca perwerdeyê ya ku we daniye minhaceke hizbî ye bêhtir bi aliyekî ve meyla wê li ser aliyekê nerîna aliyên din yên siyasî nestandiye û gotiye hûn qebûl bikin qebûl nekin ez vê minhacê datînim û û zarok mecbûr in bixwînin. Baş sihet xweş. Bes berî bersîva vêya bidim ez dixwazim Ji bo her du hevala di texmîna min de dikevin şaşiyek mezin. Bi rastî me ecele kir, bes me ji qazî ve ecele kir û ev meselak siyasî bû. Çawa meselak siyasî bû? Ana krîza Sûriye ew ê hel bibe rojekê. Ne îsal bi, bi du salê dinê, pênc salê dinê. Em tiştekî me tune be, ne dibistanê me hebe, ne minhacê me hebe, ne mamostê me hebe, ne zanîngehê me hebe, ne peymangeh û akademiyê me hebin, sibe em ê mufawedata bi kesê bên, em ê mufawedata bi wan bikin, ji bona Xwedê bihêlin em zimanê xwe bixwînin. Ez kesê muarede îro dişixule, ez wan yeka bi yeka nas dikim. û me dan û stendin bi wan kirî û rejîm jî wek wan e. Rejîm û muarede yek ji yekî wêdetir e. Wê çaxê ji me re dibêjin wê çaxê em ê destûrekî nuh dînin û em ê berlemanekî nuh mê deynin û wê berlemanê got çi wê wek wê bê û em zanin wê çaxê ew berleman ew ê bê çi. Ê me me ecele kir, me ji refê yekê heta zanîngehê ava kir, ji bona sibê em herin mufawedata em bêjin ê me rasmalê me ev e. Em gihaştine vê qonaxa hanê, em ji vêya danakevin. Kesê. Hûn hûn li Mamoste Mehmed biborin, hûn li pêşeroja zarokan fikirîn û we ev biryar stand yan we biryareke siyasî stand? Di baweriya min de pêşeroja zaroka û pêşeroja Kurda bi temamî di vê de re de yê. Ev mesele heval bi ne yanî bi tefsîra siyasî ew tehlîla siyasî jê re nexweşkanî tê digihên ya muarede baş nas nakin ya şaş derin di muarede de re û rejîmê jî şaş fêhm dikin. Ne muarede ne rejîm zimanê kurdî qebûl nake û dibêjin El menahic minhac, ziman, xwendin giştik min bi erebî dibe min e'mal siyade el weteniye. Yanî wek wê wek sînor. Tenas kir. Tenazulê nakin û ma gelek dan û stendin me kirî ji bona vê ya. Ez wek xwe wek şexs bêjim ez serbilind im bi ev qonaxa îro perwerde di hundirê Rojava de gihaştî wê. Yanî li cem me me avakirinek gelekî mezin ava kiriyê bes xelk naxwazin nayên ka nanerin me çi ava kiriyê. Va hûn li vê dera kerem kerem kin herin peymangeha Herin akademiyata, herin zanîngehê, herin dibistana gişa. Rengekî siyasî li ser tune. Ez ê bêm, ez ê bêm. vê bizanibim rastî. Ez ê bêm. Mesela ziman gotûbêj dikin, ez dixwazim vê bizanibim. Tabiekî siyasî, rengekî siyasî li ser vê perwerdê heye yan na? Kam navberekê bidin? Em navberekê bidin. Hevalên me derhêner dibêjin zeman çû em ê navberekê bidin. Ji xwe programa me nêzîkî 48 deqe 50 deqe ye. Em ê navberekê li vê derê didin û ji vir ji mala Cegerxwîn ku 36 sal di ser wefata wî re derbas dibin vê programa taybet bi zimanê Kurdî ji Qamîşlo ji we re pêşkêş dikin. Navbereke neçin ti deran piştre dîbeyt berdewam dike. Careke din dem baş temaşevanên hêja li mala Cegerxwîn in, em li Qamîşlo ne, dîbeyteke taybet bi zimanê Kurdî ji we re pêşkêş dikin û meseleya pirsgirêkên zimanê Kurdî û pirsgirêkên perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê em gotûbêj dikin, bi pisporan re gotûbêj dikin, bi berpirsên Rêveberiya Xweser di warê perwerdeyê de gotûbêj dikin. Mamoste Mehmed berî berî navbirê min pirsa îtîrafê kir. Niha piraniya malbatan geriya me min pirs kiriye û min dîtiye. Piraniya dayikan, bavan xema wê yekê dixwin. Zarokên wan ji dibistanên we derçûn wê çi bikin? Eger der derketine dervayî sînorê rêveberê xwe ser, kes îtîrafê bi dîplomayê we nake. Baş e, saet xweş. Ême wek armanc, Armancê yekê li cem me kadirê ji Rojava re lazim bibe. Bakur Rojhilatê Sûrî re lazim bibe. Ê me erka me a a esas ev e. Çi kadir kadir lazim bibe em ji Rojava re kadirê wan lazim bikin. Baş. Hedefa we, armanca we hûn A reîsî kadirê xwe em li Rojavayê Kurdistanê. Sînorê rêveberê xwe ser de. Em ava bikin. Baş. A di da ji bona îtîraf. Em ji bona wê gelek kara dikin. Anha em dan û stendinê bi gelek zanîngehê cîhanê re dikin û em bi wan re gihaştine hinek îtîfaqata. Yek jê Camia Zanîngeha Kalîforniya a Hikûmî. Me îtîfaq bi wan re daniyê alîkarî û dostanî ji bona pênc sala. Em bi wan re ana kar dikin ji bona em bigihên tew em e. Tew eme yanî wê bawernama me bi wek awan. Zanîngeha Malîzya a hikûmî ew jî hewetir em di nav dan û stendina de ne bi wan re. Û zanîngehên îngilîzî hene û ewropî jî hene. Em ana dan û stendinê bar dikin ji bona alîkariyê jî û ji bona em bigihên qonaxa tew eme wan. Hêviya we tê de heye ku wê îtîraf bi dîplomayên we werin kirin? Ez ter pê têm. Baş. Em ana kar dikin ser zanîngehê Başûrê Kurdistanê. Me sê zanîngehê Başûrê Kurdistanê dîtine. Bi erebî muzekeret tefahum. Me bi wan re em zekirine. Li ku derê li Başûrê Kurdistanê? Zanîngeha Silêmaniyê, Zanîngeha Raperîn a Helebçe. Baş. Ev me bar kirine. Di pîlanê me de wê me zanîngehê dinê jî bibînin. Ji bona vê em danûstendinê xwe xurttir bikin û em hinka bar bigihên qonaxa teweme. Em rûneniştine, deqakê jî em rûneniştine. Baş. Komîta me a têkiliyê ji derve zanîngehê de karnî gelkî mezin dikin. Em bi hêvî ne, em bigihên mesela vê ya. Dûr ana me di zanîngeha Rojava de beşê xwendina bilind hat avakirin. Macistêr, doktora wê tê bê hazirkirin yanî. Ez ê werim ser wê biborin ji bo ku tu zanî çima ez dibêjim mamoste Mehmet. Divê ez edaletê hinekî têxim yanî Bes a te siyaset te pirs ji min kir, te got siyaset. Belê, belê. Rengekî siyasî li ser vê perwerde we tune bi kurtî. Ez ê bêjim. Ez bi teheddî dibêjim, bera minhacê Emerîka heta Yaban heta Ustralya dinyê giştikî bîne, bera bê minhacek îdeolojiya tê tuneyî. Îdeolojiya û perwerde. Minhacê bi izna te ez ê bêm. Minhacê dewleta gişa îdeolojiya tê here. Îdeolojiya Amerîkî dibêjin nirxên Amerîkî. Nirxên Amerîkî. Mîsal. Ez behsa îdeolojiya nakim, ez behsa hizbiyet û siyasetê dikim. Hizbiyet di minhacê me tune ne. Û anha di pîlanê me ê îsal de em ana pirtûkê xwe giştika teftîş dikin. Çi tiştê hizbîtî em ê gişa jî hilînin. Baş, biborîn. Ev ev nuqtake baş e. Ez ez ji ber ku ez divê her du mîvanê din jî dorê bidim an piştre wê bêjin dilê xwîn te balans edalet çênekir. Mamoste Îbrahîm te dixwest tiştekî bêjî? Hizbîtî li ser nema çi hizbîtiya ku berê di nava program û minhacê de hebû li ser kar dikin ku jê derxînin û hewl didin îtîraf bi dîplomayên Rojavayê Kurdistanê were kirin behsa hinek welatan kir Mamoste Mihemed Saleh. û hêvî dikim îtîraf pê were kirin. Kêm divê çi were? Mesela pêşniyara te weke zimanzanekî ji bo vê yekê çi ye? Bi rastî weko mamoste Muhammed Salih got jî niha gi tewasul bi zankoyên din dibi pir kêfa min tê. Niha jî nebû bi rastî gelekî baş e. Xwezî bifikirin jî ku îfad ji bo derve çêbibe, kesên xwendekarên xwe yê ku xelas kirine bên şandin bo derve ji bo ku temam bikin xwendina xwe wê gelekî xweş bi. Hûn amade ne mesela weke akademisyen ew ew wezîfeya wan e pêwendiyan çêdikin, îtîrafê tînin, dibînim yanî diwestin di ber de karê wan e, barê wan e sibê heta êvarê li ser kar dikin. Akademisyenên kurd, zimanzanên kurd, lêkolînvanên kurd di vî warî de çiqas dikarin bi rêveberî re bibin alîkar? Mesela weke mam wek zimanzanekî tu dikarî çiqas di vî warî de bibî alîkar? Heger li ser şexsê min bi ez min alîkarî kir û min min zanîngehê zanîngeha Rojava wêjeya Kurdî min da dewrayekê bû wê çaxê me ew derbirin rojin gelekî xweş bû jiyana min de gava min dî xwendekar li pêşiya min rûniştinê û ez Kurdî didim wan bi wî rengê fermî piştî ku me me rojên çûyî me bi dizî da û salên çûyî êdî fermî me dida gelekî dilgeş bûm. Gelekî kêfa min dihat gava min da wan. Lê zêdî carekê jî îştixalî çêbû ser kêmaniyê ê ku niha nuqta ku te behs kir, te ji mamoste pirsî ku piştî ku dibistan xelas bi ka wê çi li pêşiya yê bi. Ez ê pirs ez ê li alîkî di bikim. Piştî ku xelas kir ka wê çi bixwîne. Ez dikarim vê bêjim. Mane niha ê me wekê ku me bi erebî xwendiye, tiştê li cem xwe tev me me bi zimanê erebî, bi riya zimanê erebî me fikrê cem xwe çêkir. Ka ev ê ku xelas kir Çend pirtûk li pêşiya wê heye ku karibe pê bixwîne û pê bîrwer bibe. Yanî kanî kanî pirtûkê Descartes, yên Nietzsche, yên Marx, yên Darwin, yên Bertrand Russell, yên ma ka pirtûk kanî. Tevgera wergerê cem gelekî kêm û qels e. Ez doza veya dikim ku gerek gava ê xwendekar xelas ke bi sedê yan bi hezarê pirtûka li ber çavê xwe bibîn ku karibe pê. Depoya xwe dagire. Dibistanên prîvat ê xas bavê Alan. Meselen hûn çima yanî nerîneke wiha li ser we heye ku hûn zimanê kurdî girîngiyê nadinî, tenê hûn îhtîmamê girîngî didin wê yekê û dîplomayên me tên qebûlkirin. Tenê dîplomayên we tên qebûlkirin lê hûn li Herêma Rojavayê Kurdistanê ne û li her welatekî çawa be zimanê fermî zimanê kurdî ye. Li li Rûsyayê zimanê fermî zimanê rûsî ye, li Ermenistanê bî ermenî ye, li Almanyayê bî almanî ye, li hemû dinyayê li her welatekî. Ev jî îtîraf pê nehatibe kirin rêveberiya xweser lê xwe hikûmetek dibîne, rêveberiyek dibîne. Ew jî dibêje zimanê min ê fermî zimanê kurdî ye tevî hemû kêmasiyan jî. Lê hûn çima di vî warî de girîngiya weke tê xwestin nadin zimanê kurdî? Em ruxsata me ji dewletê ye. Em minhacê Sûrî didin. Li gel minhacê Sûrî jî her în mamoste zanî pênc hisseyê kurdî jî me didan. Hûn biborîne. Hûn wan hisseyên kurdî li gora ya rêveberiya xwe ser didin ya? Rêveberî mamosteyê xwe çên, mamosteyê xwe çênê cem me. Û heta jî meaşê wa jî rêveberî dida ne me dida. Mişkile çi di çi de ye mamoste? Vêga ne mişkile di medresa min de û li mamoste got me ev tişt xistiye siyasetê de. Ê me ez dibê çê nabê paşeroja zaroka dibixê bazara siyasî de. Ev misteqbelê cîlek ye. Ecyal dimirin. Mamoste dibêje wela îro me Îtîfaqî bi Camia California çêkiriye. Tê çilo îtîfaqiyê bi Camia California çêkî û îtîrafekî ji ji UNESCO bi te re tune. Camia California edibê qey 2850 de şêsî de çêbûye. Bi hezarê profesêra tê de ne. Nayê tew em bi te re çênakî û çênabê û çênabê tu mejiyê me jî bikenî. Lê nû îtîrafa UNESCO bi te tune. Û ti dewlet jî û ti camia jî îtîraf bi te nake. Divê em li gor xwe bêjin îmkaniyatê me wilo ne em li gor van îmkaniyata bêjin. Ez ê tiştekî ji te bêjim. Îro mamoste bekalorya standin. Berê salê ji Qamişlo zêdeyî 10,000 talib çû derva dixwend. Tu şûna Ewropa û Amerîka dibûne pospor û dihatine Rojava û Rojava dihildan. Îro ev tişt nabînî. Lê ev bekalorya standin kes îtîraf pê nake. Ne Bexda û ne Şam û ne Enqera û ne Washington. Ev mişkileke gelek mezin e ji bo tu dimeyzênî. Ev kesê di rêveberiyê de jî kar dikin, zarûyê wa diçin dibistanê rêveberiyê û tên ê hikûmetê jî. Bi dizî wa dişênin. Ji ber ku îtîraf pê. Ji ber ku îtîraf tune. Divê em zelal bin. Em ne wela ez dibêjim wela tu kurdî û ne kurdî mamosta ne wilo ye. Waqeek li pêşiya me îro here pêşiya meştelê û û firna alî û saet sê meyzê ne çi qatila bi kemyona ji Zekî Ersûzî têne kişandin. Ji bo çi ye? Çê nabê tedîl zaroka bike. Erê ez bi ziman bes ji bo ziman tu ecyala jî bikujê çê nabê. Ya di jî îro go ev danûstandin çêbûn em zanin biryara Sûrî ne destê Sûrî de Sûrî derketiye bûwe biryareke navdewletî. Çê Peymanek çêbibê berî hemû tişt wê îtîraf bi ziman bê ev ya herî rehet e. Em vê nekine pirsgirêk. Îro problema Sûrî wile wê îtîfaq çêbê wê ziman jî bidine me wê îdara zatî jî bidine me. Tiştekî gerek muhim heye. Sibe dewlet jî çêbê. Mamoste tiştine qanûnî hene divê zanibin. Kî karê menahica çêkê? Ti îro dawa îdareke zatî dikê. Îdara zatî di erfê Umul Muttehîde çê nabê menahica bidê. Kengî dikarê menahica bidê? Wextî tu dawa federaliyekî bikê, federaliyeke qewmî ne cografî. Federaliyeke qewmî bikê, berlemanê te çê bê hingê ji heqê te ye tu menahicê xwe çêkê. Ev tişt cem me tune ne. Em çê nabê em heneka mejiyê xwe û mejiyê miletê xwe jî bikin. Em rastî ji wa re bêjin. Va yek, di, do, si, sê. Divê çi bikin? Hikûmet, bavê wan biborîn. Hikûmet îtîrafê pê nake. Hikûmeta Sûriyê îtîrafê pê nake. Yanî em perwerda xwe hemû li gora hikûmeta Sûriyê biçin tu dibêjî? Mamoste Qeyma gotiye em ne beşek Sûrî ne. Aha, yanî tu dibêjî madam em naxwe em te armanca me tune ku em ji Sûriyê cuda bibin, wê demê çima em sîstema perwerdeyê a Sûriyê naxwînin? Ne yanî mebesta te ev e. Ez wilo dibê, ez dibê îro em dibêjin rêveberiya xweser ji deng dibê Sûriya giştî heta li başûr jî heta not û yekê min hece Saddam dixwendin. Heta ku berlemanî wa çêbû heta guhertin. Mamoste fikrek girîng e. Mesela sibê hûn û Sûriyê li hev hatin, hûn û hikûmetê li hev hatin. Hikûmet wê bibêje temam ev sîstema we ya perwerdeyê bira weke ku we daniye weke wiha be yanî. Wê wê hikûmet hûn dixwazin hikûmetê li hevarin hûn nabê hûn dibêjin yan rêveberiya xweser mebestim. Hûn dibêjin em beşek ji Sûriyê ne em ji Sûriyê cuda nabin ne yanî em dixwazin bi Sûriyê re li hev bikin. Sibê we û Sûriyê we li hev kir. Sûriyê wê bibêje temam weke sîstema we daniye 100% bira ew sîstem be. Baş Tiştek wî rengî dibe baş e. Bes ez bi hêvî min tu firsetekê bidime ji bo ra mamoste. Na firset min gelekî da te. Ji xwe ji wan ji her du mîvanên din zêdetir min firset da. Lê bi rastî ev ji bo min girîng e. Sibê hûn û hikûmetê hûn û Şamê li hev hatin. Yanî wê Şam bibêje temam weke we îdeolojîk daniye, weke we sîstem daniye her weke xwe be ne meqûl e. Baş e ez ê bersîvê te dim. Bes ji bona mamoste Mihemed me zagonek derxistî, zagona rêxistinkirina dibistanê taybet. Lê we hemû dibistan girtin? Na dekaşter bêjim çima me girtin? Me du tişt ji wan xwest. Werin xwe ruxset bikin. Nayên xwe li cem me ruxset nakin. Xwe nabînin di nav rêveberiya xweser de ne, xwe dibînin girêdayî girêdayî bi Şamê ve. Heta na xwe bi Şamê ve girêdayî dibînin. Yanî ke eno rêveberiya xweser tune yî Ê hûn jî hez dikin bi Şamê re bidin û bistînin. Mamoste Mihemed. Yani hûn jî hûn jî hewl didin eger biborîne. Şam îtîrafê we bike. Biborîne. Ez ê bêjim. Eger eger Şam îtîrafê we bike hûn qebûl nakin. Bes bi izna te be. Dibistana wî di hundirê herêma Rêveberiya Xweser de yî nayê xwe li cem wê rexset nake. A dinê me jêr negotî bi kurdî bide. Em me gotî tu ji xwe re minhacekî çêk û em ê erê bikin û dersa bidin. Em qebûl nakin tu minhacê rejîma Sûrî bide. Em me jêr wilo gotî. Du gotin tenê me jêr gotî. Her duya cî bi a me nake. Ji ber vî hewî dibistanê wan digirin. Nayê xwe ruxset nakin. Hûn ruxsetê ji wan dixwazin bibûn. Ez belkî vê meselê ve mehel bikin yanî bikêm. Hûn ruxsetekê ji wan dixwazin ji bo ku hûn îtîrafê bi dibistanê. Ruxsetê ji we bistînin. Wê dîsa nîzama hikûmetê bidin xwendin hûn qebûl dikin? Na, mefhûmê dibistanê taybet çi ne? Tu her li cîhanê gişî binêre, her dibistanek taybet minhacê wê taybet heye. Em jî dixwazin wek li cîhanê çawa be re ew jî wa bikin. Ew wa nakin, ew musir in minhacê rejîma Sûrî bidin û em vêya tenê qebûl nakin. A hûn ne ku îznê ji we bistînin, ruxsetê ji we bistînin, minhaca Sûrî jî bidin, hûn ê qebûl bikin? Na. Ê hûn qebûl nakin? E, bera ruxsetê bide, em ji wan re nabên minhacê me bide, bera ji xwe re minhacekî taybet çêkin. Hûn minhaca Sûriyê bi tu awahî li vir qebûl nakin? Na. Lê hûn ê Mesîhan qebûl dikin? Na, ez ji te ez ana Ew jî di rêveberiya xwe ser de ne. Ez tê dibêm, ez ji te bêjim. Anha danûstendin hene ê ê girêdayî dibistanê girêdayî bi kenîsar anha mufawedat hene em ê bigirin û mamoste Mihemed zane me çiqas qerebalixî kir ji bona em wan bigirin. Em li derfeta munasib dinerin, di roja munasib dinerin. Em ê dibistanê taybet gişa bigirin. Û anha mufawedat mufawedat di nav me Desteya Perwerdê û di nav Meclis Millî a Mesîhiyê Qamişlo de hene ji bona vê mesela hanê em nîqaş dikin. Mamoste Mihemed bibirine, zimanzanek çawa li vê pirsgirêkê dinêre? Yanî em vê mesele ev mesele çawa dikare were çareserkirin? Mesele meselak siyasî kak Dilbixwîn. Ne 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 meselak akademîk, meselak siyasî ye. Anku pênasîna bi bi sîstemek fêrkirinê yan ne pênasîn pê hebe yan pê nebe. Nerîna min de wekû mamoste behs kir ku pênasîn îtîraf pê hebe ji rêxistinên netewî navnetewî ji derve yan ev pênasîna han ji rejîma Şamê be û yan jî hala siya ku pênasîna te îtîrafa te ji miletê te bi xwe be. Gava em behs dikin, em behs dikin Yanî tu di wê qenaetê de yî weke ziman meselen biborîne min gelek xwendekar dîtin dibêjin bira gelê me îtîrafê bi me bike bira kesek îtîrafê bi me neke. Lê ev ev tiştekî zanistî ye yanî akademîk e. Gel bi xwe gel îtîrafê bi min bike xelk îtîrafê bi min neke. Baş baş ev gotina ev gotina gel bi xwe ne ne yek tenê. Meseleke elmî ye, meseleya xwendinê, mesela perwerdê, meseleke akademîk e. Gerek gerek meselê fêrkirinê fêrkirina neviçiyê dibistanan û zankoya wan nebe qurbaniya siyasetê tu carî. Anku gava di behsa rêveberiya xweser dibe tê fêmkirin wekû behsa partiyekê dibe. Ana mamosta Mihemed Salih jî got ku cem me terxîs nakin. Min jê fêm kir û cem me wek hizb terxîs nakin. Ma gava rêveberiya xweser a tevaya milet be. Wek hizb? E wê ne bi kêfa xwe. Ne wek wek hizb? Na na cem desteya perwerdeyê terqîs. Rêveberiya xweser yanî. Tamam. Ev ne cihê xwe Tamam tamam. Tamam tamam. Û tehdîden li cem ez ê ruxsetê bidim. Û mamoste Mihemed zanê û min deh Desteya perwerdeyê. Tamam. Desteya perwerdeyê. Ne partiyek in jî aliyekî siyasî. Tamam tamam bes. Mamoste na ez hêvî me gotin zelal be. Baş. Na li ser Na na em dixwazin hemû tiştî zelal vê derê gotûbêj bikin. Dika ez temam bikim. Ê ji ber merceiya wê tê naskirin. An ku merceiya rêveberiya xweser xweş tê naskirin. Mamoste Mihemed jî zanê û me behsa gel kir te got gel du gel heyî. Li vir Rojavayê Kurdistanê mixabin du gel heyî. Baş e alî din madem te behsa siyaset alî din aliyên din yên siyasî li ku derê ne di vî warî de? Yanî di perwerdeyê de, di xwendinê de, di di fêrkirinê de, di pêşxistina ziman, zimanê kurdî ne tenê di alfabeyê de, Di warê zanistî de li ku derê ne? Min got xwezî xwezî nûnerekî wan îro roj niha vê şevê di nav me ew jî bi me rûniştiba ku karîba raya xwe bide. Em lê guhdarî bikin bê ka ji nerîna wan e. Ê min li gor ez zanim Rêveberiya Xweser projeya wê heye va îro roj ser erdê ye. Ez nizanim partiyên tevgera partiyên kurdî Ka çi projeya a alternatîf a bedîl heye hember veya? Belkî me îro behs kir jî ku ku bedîl heba dibû milet wê çaxê êjdê xeyar ji milet re heba ew ku em vê bin yan vê bin. Lê îştixaliya ku çêdibe em veya naxwazin. Baş tu veya naxwazi tê fêmkirin wek ku tu zimanê kurdî xwe ne mebesta wan e. Ne wilo dibêjin bes tê fêmkirin ku tu zimanê kurdî naxwazi. Tu dixwazi êdî zimanê miletê te heta heta bi erebî bê danûstendin di fêrkirinê dibistana û zankoya de. Baş e mamoste Mihemed biborîne. Mesela ev cîlê ku hûn perwerde dikin erebî nizane. Belê. Hemû bi kurdî ye. Yanî hûn li welatekî dimînin ew welat beşeke ji Sûrî. Zimanê fermî ê Sûrî sibê Kurd û Sûrî li hev hatin. Zimanê yekem erebî be, zimanê duyem bêjim kurdî be. Lê ev cîlek perwerde bibe ku bi zimanê erebî nizanibe weke tê xwestin. Mamoste ne bi vî rengî yî. Li cem me sîstema xwendinê li cem me çawa yî? Her sê salê pêşiyê, refê yekê, du, da, siya. Her yek bi zimanê xwe dixwîne. Kurd bi kurdî, ereb bi erebî, suryan bi suryanî. Lê ji sala çara vê, kurd dielimin erebî, ereb dielimin kurdî, suryanî jî hewetir wek wan. Û ev tecrûbe tecrûba a Swîsrayê yî. Me ji Swîsra biriyê. Ana Swîsra yekî bi Almanî diştexile ê Frensî jê fehm dike. Ê Frensî jê diştexile ê dinê jê fehm dike. Li Belcîka jî Flaman Li Belcîka jî ewa yê. Ev me tecrûba wan me biriyê giştik dielimin. Em dibêjin her sê sal pêşiyê salê sala zimanê dayikê ne. A çara Zimanê cîran, em zimanê cîran a bielimin, sala pênca di zimanê ê ji derve ecnebî em wan çî dikin. Zimanê we yê duyem li vê derê çi ye? Îngilîzî ye, fransî ye, îspanî? Îngilîzî ye. Zimanê îngilîzî ye. Tê nîqaşkirin mumkin salek Ti tesîra siyasetê li ser vê perwerdê tune mamosta Mihemed? Bi rastî ez dixwazim bizanibim. Ti niha mesela te tiştekî xweş got, Berê hebû jî em hêdî hêdî dixwazin perwerdê û siyasetê ji hev cuda bikin. Ti tesîra siyasetê li ser sîstemê maye nemaye? Mamoste taban ez ana nerîna xwe dibêjim. Ev anha mayî hicetek siyasî ne zêdeyî vî avî. Hicetek siyasî yê. Li ser erdê tiştek tune yê. Û ana min got jî û ez berpirsiyar im di ber gotina xwe de, ana her sal em lê vedigerin Çi tiştê îdeolojî ê hizbî ê hizbî tê de hebe em em hiltînin. Ema îdeolojiya a a giştî Zarokên ji cem we derdikevin, zarokên ji cem we derdikevin perwerde dibin bi îdeolojiyeke taybet ve nayên girêdan? Na. Tune. Na. Hûn yanî wî ew perwerde dikin hûn. Perwerde dibe û ez bi tehedî dibêjim bera em Sibe ez û tu mê bigerin li gelek ciya, ez ê bibînim tu tiştekî wilo tune yî. Baş. Mamoste bavê Alan pê de hesiye ku we neheqî lê kiriye yanî ji mesela çi de neheqî lê kiriye? Yani di meseleya ruxsetê de di meseleya yanî di vî warî de hûn bifikirin belkî çareseriyekê bibînin. Ez ev biryarek giştî ye. Xwendina taybet me zagonek derxistiye. Me got bera minhacê me nedin. Minhacê rejîmê nedin. Ew ji xwe re minhacê xwe yî taybet çêkin. Bera bixwînin ême em erê dikin. Nîv deqeyeke û ruxsetê jî bes ruxsetê jî me bistînin. Ruxsetê Ez bes ez ê ez ê pirsek biçûçik pirsek biçûçik tu wek qenat televîzyonî ye tu ne murexes bê tu karî bişixulî? Na. Ez divê ez wê demê qaçax im. Ew jî qaçax e. Hûn qaçax in? Ez ê dîfa Nîv deqeyekê, nîv deqeyekê de. Ez ê ruxsatê bixwazim ji we. Bes ez ê çilo minhacekî ji xwe re çêkim. Ev gotinê tu ji min re dibêjî. Ez ê Mihemed Yûsif Husên minhacekî ji xwe ez UNESCO me, ez UNICEF me. Min ji we re deh caran got. Min got me darê xas li alemê hene. Medresa Şwêfat heye, Westminster heye. Ez ê bînim virê. Got çê nabê. Sîstemeke sîstemeke din ya xeyrî Sûrî bînin. Cambridge heye, American School heye. Şerût biçûçik in, çar pênc şertê me hene. Pir bi kurtî, pir bi kurtî ji ber ku derhêner dibêje xelas. Bera ne unsurî bi. Hûn dikarin hûn Şwêfat yanî Cambridge qebûl dikin? Sîstemeke perwerdeyê hemû dinya îtîrafê pê dike. Bera bînin di dibistana xwe de dersa bidin, deras kir bi erebî didi, tu bi kurdî didi, tu bi çi zimanî didi bide, bes unsuriyet tê tune. Gihîştim. Gihîştim. Fikir ilmî demokratî. Hûn ê ruxsetê bidin. Hûn ê ruxsetê bidin. Bêje, bêje, bêje. Hûn ê ruxsetê bidin. Em ê bidin. Bila eger Ewî qanûn xwendiyê. Min qanûn sê cara dayê. Sê cara min qanûn dayê. Gihîşt hêvî dikim, hêvî dikim tiştekî baş be. Gelekî spas hûn bûne mîvanê min zemanê min nema. Mihemed Saleh Ebdo hevserokê Desteya Perwerdeyê li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê, Îbrahîm Xelîl zimanzan û lêkolînvan, Mihemed Husên Bavê Alan xwediyê dibistaneke taybet li Qamîşlo. Spas ku hûn bûne mîvanê min bi rastî kêfxweş bûm. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we heta vê saetê li vê dîbeyta me ya taybet ji mala Cegerxwîn şairê kurdiyê mezin Ku we temaşe kir û heta dîbeyteke din bimînit xweşî de bi xatirê we mala we ava.